Me jî weke Herêma Şehba li vir para me jî di wê de hebî. Rixmî hemî hewldanên me jî hebîn ku ev nexweşî derbasî cem me nebe. Rixmî ku ev dorpêçiya li ser me heye lê mixabin ev nexweşî dorpêç nas nekir. Taybet ji ber ku sînorên me vekirî ne, ji ber ku araziyên ku em li vir jiyan dikin araziyên vekirî ne. Derbazî ji muhefaza Heleb derbazî bi derê bû. Ji berê de jî dema ev nexweşiya hatiye ragihandin me weke Desteya Tenduristiyê weke Xeliyet El Ezmê Masa Krîzê gavên ku pêwîst me girtin ema piştî ku derbazî vir bû me zêdetir gavên ku em çi bikin li vir ji bo vê nexweşiya belav nebe ji bo em kiribin vê miletî biparêzin. Derbazbîna xwe bi xwe re Tabî belavkirinik jî hanî. Yanî ev nexweşiya belavbî di nav me de. Bi rastî yanî weke panîkeke di nav milet de hate çêkirin, weke masa krîzê careke din dîsa li hevdu rûnişt, hezrekî cuzî di navberî navçeyan de hat çêkirin ku navçe ji hevdu qut bibin. Hîna wek me gotî jî ji ber ku ev kesê ku ji derve de hatî xelkê miletî Ehrezê ye û zû de bi miletê xwe nedîtiyê, serdanê wî pê re hat kirin, wî jî pir kes serdan kir. Me xwest em vê nexweşiyê Destpêkê dondir Ehrez da bikin karantînekê em ê li bin derkevin dervayî Ehrezê. Ji ber wê me ser Ehrezê şidetli kir. Erê ji derve da kes nare Ehrezê ema di hundir navçeyê da bi xwe vekiriye, ciyên xwe vekirîne, milet serbest e di wir da. Yanî armanca me ji vê yekê wek me gotî em zanibin ele hetayî dew çar roja 14 roja eger hev nexweşî kes vê ketibê zaten eradê wî lê bêlê bikin wê demê em dikarin bê meselen ev muştebe heye em hîn tehlîla wî çêbikin. Em bi kesên ku vê re dîrek me muxalif hewa zaten di hecrê mal dane, di hundir hecr menzilê dane. Meclîsên me yî heyî ê ku malê xwe li Ehrezê, meclîsên kontona, meclîsên endamên desteyê ewna zaten ji Ehrezê derneketine. Karê xwe di hundir Ehrezê de din meşandin. Yanê milet di milî hişyarkirinê milet de, di milî xwedî derketinê li bêmiletî, di milî çawa bi hev re bidin bitînin heger nexweşî kevê weke rabikê û tirsîkê di milet de çênebê. Ev meclîsê me yê komînê li wir karê xwe pê re dibin. Komîta me yê tenduristiyê li wir karê xwe pê re dibe. Em weke desteyê tenduristiyê destpêkê de weke çû rêveberiya xweser sîstema komînel esas tê de heye. Yanî em dispêrên komîn û meclîsên ku heyî me destpêkê me got me programek xwe ji xwe re dîne weke pêlanekî firoşar in em çêdikin. Firoşar in em ê li ser milet belav bikin. Mal bi mal firoşarê têkevin. Ev firoşirina di derheqî nexweşiya koronayê çi ye, xeteriya wê çi ye, tê çawa bidê bistînê, tê çawa xwe jê biparêzê. Hedefa me em vê yekê bikin hemî malan. Lê kêlek we di pêlana me de yê jî fîlîksetên mezin em daliqînin li sahetên mezin, li şari'ên reîsî mol fêr bin, bal bikişînin. Ino milet zanibê wela korona bi dawî nebûye yanê careke din hesabê xwe ji berê bêtir jî bike. Bi rastî ku ev moja di diyê tê ji ya pêla yekê girantir tê. Eynî demê de jî deng bi rêya spîkeran, bi rêya erebeyan deng hatine tercîlkirin bi her du zimanan, bi zimanên erebî, bi zimanên kurdî. Ev dengna jî eynî tişt hişyarkirin in. Yanî em miletê xwe hişyar dikin di milî paqijiyê de, di milî dondin istandinê de, di milî di hemî milan de mileta ji xwe bê ji bo vê nexweşiyê. Yanî em kinêbin ev gavên destpêkê me avêtine dikeve xizmeta civakê ku em zanebîneke civakî yê tenduristî di nav civakê de belav bikin. Wek me gotî jî eva bi rêya sîstema komînel wê hevkara tê meşandin. Ema ev di milî perwerda civakê de, ema di milî tenduristiyê de jî kesên ku guman li ser wana hene, kesên ku wek me gotî muxalit in bi kesên nexweş re, anîndina wan merkezê, sekinandina sekirina wan muayenekirin, tehlîlkirin, sûretgirtin yanî xwedî derketin kesên ku nexweş ev jî komîteyên tenduristiyê 24 saeta di liv û tevgerê de ne. Bi rastî em westandinê nizanin di vê demê de. Rêveberiya Xweser bi hemî hewldanên xwe li hember vê nexweşiyê disekinê ku em belav nekin. Ema bipurînin yanê em jî li vê di herêma Şehbayê îmkaniyetê me yê mehdûd in e. Ew derfetên me yê wexisa fereh tine ne. Em ji vir dorpêçkirî ne. Ne weke munazemetên cîhanî, saziyên cîhanî binçavokî li me dinirin, ne kes ti alîkariyê ji me re diqedimîne li vira. Em bi xwe bi xwe birêve dibin. Yanê tenê gor îmkaniyetê di mehdûd di destê me de hene em karê xwe din meşandin.